Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser exlaq e, li ser edeb û edeb û exlaqê Îslamê ye. Ka di dînê me de yanî edeb çawa ye, exlaq çawa ye, em li ser wê disekinin. Ev edeba vêga dersa me yî îro li ser edeb û exlaqê me yî li pêşber Rebbê me. Ka em ê yanî edeba me û exlaqê me li pêşber Rebbê me ê ku em xuliqandine Rebbê kaînatê divê çawa be, em ê îro li ser wê bisekinin. Dî melûmê we ye yanî ev yanî însan edeba wî li pêşber Rebbê wî ev e. Yek jê divê ku însan tiştê em Rebbê me emir kirî em bînne cî û yek jê jî tiştê Rebbê me heram kirî, yasax kirî em xwe jê muhafeze bikin, em dûrî wê bisekinin. Îdî xîtabê Rebbê me bi me re pênc ewkê xîtabê hene. Yanî şeklê xîtabê hene. Yek jê xîtaba wî ev e, yanî tiştê ku ji me re ji dinya û axireta me re feyda wê hebe û Rebbê me me pê îmtîhan dike. Yek jê yanî ev in ewamirê Xwedê ne. Yanî tiştê ji me re faydelî be Rebbê me li ser me ferman kiriye û emir kiriye em wa bînne cî. Tiştê ji me re Zerer be, hem ji dinya me re zerer be em tê de zerer bikin û hem jî ji axireta me re jî ku be sebebê em yanî ji cenneta Xwedê mehrûm bimîn û di ezabê Xwedê de bişewtin. Ew jî Xwedê li ser me heram kirine. Yanî hinek teklîfê Xwedê hene heram in, gere meriv xwe yanî teklîfa wî ew e meriv xwe ji wa tişta vede, xwe ji wa tişta muhafeze bike. Û teklîf ke Rebbê me jî hinek tişt jî hene yanî sunnet in. Yanî wexta meriv bike meriv xêrke mezin bi dest dixe, wexta meriv neke jî meriv li axiretê meriv ezabê Xwedê nakişîne cezayê wê tine ye ew jî navê wan sunnet in. Yek jê jî mekrûh hene. Mekrûh jî yanî wexta meriv wa tişta bike yanî meriv ezab li axiretê nakişîne ama meriv ji xêra sunneta mehrûm dimîne. Çunku nekirina sunneta mekrûh e. Meriv ji xêra wa sunneta mehrûm dimîne û qismî belkî hinek zererê piçûk jî di wa de hene di dinyayê de. Ama yanî li axiretê yanî Xwedê Teala bi sebeb nekirina wan meriv ceza nake. Yanî ew tiştê mekrûh û tiştin jî hene tedî mubah in. Yanî meriv bike jî xêr ji meriv re nayê û meriv wexta neke jî guneh ji meriv re nayê. Eger ji bo ku Xwedê helal kiriye bi wê niyeta helal e ku va Rebbê me helal kiriye bi wê niyetê bikin belkî dîsa xêr ji me re were. Ama wexta ku em yanî nekin jî gunehê wî tune ye. Daîra helal e. Daîra helal tedî zehf fere ye. Ferzê Xwedê jî bijimarin û ewk jî bijimarin. Tiştê heram jî bijimarin. Lê belê helal daîra wê zehf fere ye ne bijimar e. Yanî tiştê ku ne ferz be û ne heram be û ne mekrûh û ne sunet be ew mubah e. Meriv bike, merivê bike, meriv neke jî nake. Ha îdî em ê îro li ser heramê Xwedê bisekinin. Lewra heram yanî yanî bêemriyek yanî ewkeke bêhurmetî ye li qarşî Xwedê. Hin ku Rebbê me yê Rebbê ku em xuliqand û evqa nîmet dane me û ev kaînat ji bo me xuliqandiye û û evqas nîmet li me barandiye û her nefesê xwe em bi yardima wî bi alîkariya wî em din distînin Û ev Rebbê me ye ku daîm em di bin ni'metê wî de ne û em rabin li hember wî bêhurmetiyê bikin û nankoriyê bikin, ev ya tiştekî zehf yanî ne cînayeteke piçûk e, cînayeteke mezin e, bêhurmetiyeke mezin e. Hele ê ku ê ku em bêhurmetiyê di heqê wî de dikin jî Rebbê vê kaînatê ye. Ji ber vê em ê li ser wan îro îro bisekinin. Îdî heram jî tiştê heram ku Xwedê heram kirî meriv wa tişta bike ji wa re em bi kurdî em dibê guneh. Yanî mesela bi erebî dibê zenb. Ema bi kurdî em dibê guneh. Îdî em yanî tiştê guneh em ê li ser wa bisekin. Guneh jî du qismê guneha hene. Gunehê piçûk hene û gunehê mezin hene. Hinek tişt hene cînayeta wa zehf mezin e, texrîbata wa di heyata cemîyetê de, di heyata civakî de zerara wan zehf mezin e. Texrîbateke mezin dikin, ew ji gunehê kebair e. Hinek jî hene Bêemriya Xwedê ye. Ama Xwedê Teala yanî zêde di heyata însan de wile yanî wek ê berê zêde texrîbatê nake. Xwedê Teala jî ew navê wa daniye gunhê piçûk. Ew jî tebî hene. Îdî du qismê guneh, gunhê piçûk hene, gunhê mezin hene. Îdî Mesele gunhê mezin em çend heba ger çemê fire li ser bisekinin. Mesele wek em dibêjin mesele zina neûzûbillah. Ev ya gunhê kebair e. Weke ji meriv şirîka ji Xwedê re çêke. Ev ya gunhê ji kebaira jî meztir e. Mesele çimku texrîbata wê zehf mezin e di heyata însan de. Mesele dizî, meriv malê xelqê bidize mesele. Ya bê heqî xesp bike. Mesela vana ji gunhê mezin in. Îdî yanî gunhê mezin ê wek van in. Gunhê piçûk jî tebî hene. Yanî gunhê piçûk jî em ê yanî hinkî li ser wa jî yanî bisekinin. Îdî gunhê piçûk ew bi tabîra Quranê ji war dibêjin leme. Yanî ew kene. Îdî ku meriv xwe ji gunhê mezin vede, vêga gunhê mezin kîjan em ê li ser bisekinin, ê biçûk kîjan in, em ê li ser wan ka bisekinin. Wexta ku guneh ne ê mezin be, ê biçûk e. Îdî mesela gunhê mezin kîjan, ê biçûk kîjan in, gunhê mezin ev in. Yanî tiştê ku mesela cezayê wan li dinyayê Xwedê Teala ku ji wan dibê hudûd. Cezayê wan li dinyayê Xwedê melûm kiriye. Yanî wek mesele te yê ku diziyê bike, yanî mesele eger mazeret newî ew ki newî tune bi, normal destê wî tê jêkirinê. Ê ku Iraqê mesele normal yanî vexwe, mesele 40 dar wê lê bê xistinê li dinyayê cezayê wî ev e, li axiretê jî tebî ayrî ye, cehennem e. Mesele weke ê ku însanekî bê heq, bê sebeb, bê sûc bikuje, Mesela cezayê wî qisas e. Ev hinek tişt hene heddê wan yanî cezayên wan li dinyayê Xwedê melûm kiriye. Ha ewana mesela gunehê kebair in. Ya jî Xwedê Teala di Quranê de behsa wa kiribe û tehdîda ezab dabe, tehdîda cehennemê, tehdîda agir. Mesela ev jî ew kiribe, ev jî gunehê kebair in. Mesela mesela waya xwe te jî Xwedê Teala ê ku mesela Quranê de ya sunnetê de pêxemberê me beyan kiribe mesela gotibe ê ku mesela vî tiştî bike laneta Xwedê lê be. Mesela ew ti jî ev gunhê wisa jî gunhê kebair in. Ama ê ku mesela ne bi vî şeklî bin ev guneh hene ev tehdît heqê wan de tine ne. Ev jî gunhê piçûk in. Îdî tebî hinek guneh jî hene, yanî gunhê texrîbata wan mezin in li vanê ku di heqê wan de di kîtab û sunnetê de hukm heye ku va gunhê kebair in, hinek jî li wa têne qiyas qiyaskirinê. Yanî werhasilî ev jî daîreke tebî fire ye. Îdî em ê yani înşallah li ser van mesela em ê bisekinin. Îdî Rabbê me mesele te dî em ehkamê xwe yanî edeba me, exlaqê me li hember ha Rabbê me be, ha li hember pêxemberê me be, ha li hember mesele dê û bavê me be. Edeb û exlaqê xwe ji kîtaba Xwedê sunneta pêxemberî wî digirin. Çunku Rabbê em xuliqandine ewî edeb daye me, em wilo bê edeb bê terbiye neberdane vê çola dinyayê û kaînatê, em bê terbiye nehiştine, em divê çawa bijîn heyateke xweş û bi edeb û bi hurmet, em çawa em ê li vê dinyayê bijîn Rabbê me ji me re beyan kiriye, ji pêxemberê me jî ji me re ew beyanê Xwedê jî îzahat kirine, bi şeklê heyata xwe jî nîşanî me daye. Ji ber wê em daîmî gava tişkî dibêjin, Em nabê eqlê min wiha dibêje ya filan kes û em dibê Xweda û pêxemberî wî ev gotiye. Lewra em dînê xwe ji wan dielimin. Tebî ev ulemayê me yê Îslamê jî ê ku tedî emrê Xwedê ji me re beyan dikin ew jî hurmeteke zêde li ba we heye. Ema ew alim jî ji me re ayetê ku Xwedê ji me re şandine Quranê û mesele sunneta pêxemberê me ji me re beyan dikin. Ew jî çavkaniya wan ew e ji wir distînin. Yoxsa ew alim ji kîsî xwe nabê yanî bi eqlê xwe bi ji kîsî xwe tişkî ji me re nabêjin. Ê ku ji kîsî xwe tiştekî bêjin ew nayê qebûlkirinê. Kî dibe bira bibe. Tenê ew ew yetkî heye ji ji pêxemberê me re heye ku li ser navê Xwedê xeber de. Ema ki ji kesî dî re ew yetkiya ku li ser navê Xwedê xeber de tine, tenê yetkiya îzahatê û şerhê û ji me re ku yanî meseleke ku hinkî girtî be ji me re vekin. A mesele ew yetkî ji wan re heye. Bi wî şeklê ha êdî Rebbê me di Quranê de ji me re wiha nikî beya beyan kiriye, Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. Welillahî ma fîssemawatî we ma fil erd. Liyecziye-llezîne esâ'û bimâ amilû ve yecziye-llezîne ehsenû bilhusna. Tiştê di erd û asîman de heye tev ê Xwedê ne. Xwedê Teala ew xuliqandine ji bo ku li vê dinyayê însan îmtîhan bike. Ê ku neqenciyê bike cezayê neqenciya wî hal dinyayê hal axiretê Xwedê Teala bidiyê de. Ê ku qenciyê jî bike di riya emrê Xwedê de bimeşe, ew jî Xwedê Teala mukafata wî nake hem li dinyayê hem li axiretê Xwedê Teala bidiyê de. Xwedê dibe dewam dike dibêje, Ellezîne yectenîbûne kebaîrel îthmî wel fewahîşe. Ewanê ku ew misilmanê ku xwe ji gunhê kebair muhafeze dikin. Ê kebair yanî keba yectenîbûne kebairel îthmî. Îthm bi erebî guneh. Xwe ji ê mezinê wan muhafeze dikin û tiştê ku fehş in. Yanî neûzûbîllah weke zinayê, weke mesela ev tiştê wilo zêde tiştekî bêmirês e. Yanî tiştekî ku yanî însan wexta însaniyeta xwe muhafaza bike yanî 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 hema însan yanî welew ne misilman jî be însaniyeta xwe muhafaza bike gere xwe jê dûr bide. Evanê xwe ji va guneha ê ku muhafaza bike illa lezîne illa illa lememe ji xeyrî lemama yanî gunhê biçûk. Yanî a evan gunhê biçûk. Inne rabbeke wasi'ul mexfire. Rabbê te mexfireta wî zehf e. Yanî wexta meriv xwe ji gunhê mezin muhafaze bike, ev gunhê piçûk jî bi gelek wesîla Xwedê efû dike. Yanî ê ku ne gunhê kebair bin, tedî gunhê kebair bin evanê mezin ya tiştê fuhş. Evana divê însan xwe zêde zêde li ser wa bisekine xwe ji wa muhafaze bike. Û Xwedê muhafaza ke ji însan carekî çêcî bû felan bû gerek însan zêde zêde tobe bike û ber bi Xwedê here û ji wê gunehê xwe vegere îstîxfar bike û lê carke dî nevegere. Huwe a'lemu bîkum Rebbê we ji her kesî pirtir halê we zane. Yanî kes weke Xwedê halê ebdê xwe nizane. Yanî dê û bav weke Xwedê halê mesele dê û bav halê zarokê xwe weke Xwedê nizanin. Mesele pîreka meriv weke Xwedê halê meriv meriv nizane. Meriv weke Xwedê halê pîreka xwe. Her her kesî pirtir Xwedê halê me zane tiştek jê nayê veşartin. Îz enşe'ekum minel ardî Wexta Xwedê Teala we ji vê erda ha xuliqandiye. We îz entum ecinnetun fî butûnî ummehatikum. Didî însan ji axê dixuliqe. Rebbê kaînatê bavê me yê ewil Hezretê Adem ji axê xuliqandiye. Wekî dî jî vêga em ji axê dixuliqin. Mesela lewra em xwarinê dixwin, ev xwarin jî ji axê çêdibe. Mesela eger genim be, eger wekî dî bin, eger fêkî bin, eger mes hubûbat bin, her tişt mesela Xwedê Teala di vê erdê de şîn dike, ji erdê dixuliqe. Î piştre meriv dibe cenîn dikeve nava diya xwe de. Wê meriv însan dibe di nava diya fî butûnî ummehatikum dinya di newexta hûn cenîn in, hûn zarok in hê di nava diya xwe de ne. Xwedê halê we zane. Li wê gorê Xwedê Teala li gorî ku hûn di wir de karibin bijîn heyateke wisa di wir de ew kek şert ji we re musaîd kirine û Rebê kaînatê rizqê we di wir de jî dişîne, we di wir de xweyî dike. Diya we û bavê we nizanin, dê nizane di nava wê de halê sebiyê wê çi ye. Bav nizane halê sebiyî di nava diyayî de çi ye. Kes kes nizane mesele çi ye. Ema Rebbê kaînatê zane. Li wê gorê meriv hê di nava diya meriv de tiştê ji meriv re faydelî dide meriv, tiştê zerarlî meriv jê muhafaze dike. Fela tuzekku enfusekum. Hûn li gorî xwe xwe dernexine temîzê. Yanî xwe teskiye nekin. Yanî nebêjin wela em paqij in û qelbê me temîz e û em ev in û em ev in. Hûn karin însanê derûdorê xwe bixapînin. Însan çi be ji xwe carekî însan daîm xwe li qarşî li hember Rebbê xwe daîm ji xwe gerek xwe xwedî gunih û xwedî sûc bizanbe û xwedî teqsîrat û kêmayî bizanbe. Ev ji zaten lazim e û li gorî însanê der û dorê xwe jî yanî meriv çiqa xwe teskiye bike û pesnê xwe bide û xwe ew bike Rebbê meriv dizane meriv çi ye. Belkî meriv însanê dora xwe bixapîne meriv nikare Xwedê Teala bixapîne. Ji bo wê Xwedê Teala gotiye xwe teskiye nekin. Fela tuzekkû enfusekum. Nefsa xwe teskiyê nekin em halo ne halo ne pesnê xwe nedin. Huwe e'lemu bimen itteqa. Kî ji qelb kî qelbê kî ji Xwedê ditirse, xwe ji bêemriyayî muhafaze dike, emrê wî tîne cî. Xwedê ji her kesî pirtir zane. Kes wek Xwedê Teala nizane. Xwedê Teala bi halê we zane hûn hûn di nava livîna xwe de ya di qelbê xwe de hûn çi tesewir dikin, çi düşünce dikin, çi fikr têne we, Rebbê we bi halê we temamî dizane. Ji ber vê nakê yanî Rebbê me di vê ayetê de ji me re beyan kir ku dêmekî guneh didone, yek jê gunehê kebair hene, divê meriv xwe jê tam biparêze, çunku efwa wan hinekî ew ke, tedî ji Xwedê re ne zehmet e, lê belê texrîbata wan mezin e. Ji ber wê texrîbata mezin meriv xwe jê mesele biparêze û zû bi zû efû jî nabe. Û ê gunehê lemem hene, ê piçûk hene, ew gunehê piçûk bi gelek tişta efû dibin, em ê vêga li ser wan jî înşallah bisekinin. Weqed tekeffel Allahu limen ijtenebel kebaire en yukeffire anhu's segair. Rebbê kaînatê ev we'd daye. Gotiye, Ê ku xwe ji gunhê min î mezin, ê ku min tiştê li ser we heram kirî gunhê min î mezin xwe ji wa muhafaze bike, ez ê gunhê wa yî piçûk ez ê efû kim. Kesê xwe ji gunhê mezin efê xwe biparêze, Gunhê mezin xwe ji wa biparêze, gunehine piçûk kiribin, ez ê wa gunha ez ê efû kim û ez ê wan bêxime cennetê de. Mesele ev jî ji vê ayeta ha em derdixin. Ji vê ayetê Xwedê Teala Celle Celaluhu beyan kiriye, gotiye gotiye în tectenîbû kebaîra ma tunhewne anhu. Eger hûn gunhê kebair ku hûn Mesele hene ev gunhê kebair ûn xwe ji wa muhafaze bikin, ev tiştê Xwedê nehî kirî gunhê kebair ûn xwe ji wa muhafaze bikin, nukeffir ankum seyyiatikum. Em ê gunhê we yî piçûk em ê ji we re em ê efû kin. Em ê efû kin we nudxilukum mudxelen kerîma. Em ê we bêxine cîkî zehf xweş de. Ev tevî ciyê xweş jî ji xwe cennet e li ba Xwedê Teala. Em ê hem li dinyayê jî em ê heyateke xweş bi huzûr bidine we, hem li axiretê jî em ê we bêxine cenneta xwe ku tiştekî jê xweştir tune ye. A îdî şertê ku meriv bikeve cenneta Xwedê de û meriv ji mesela ji ezabî bê parastin ev e ku yanî meriv xwe ji gunhê ku Xwedê mezin Xwedê Teala heramê Xwedê yî mezin meriv xwe ji wan muhafaze bike, ev tiştê me yî dî jî Xwedê Teala gunhê me yî piçûk Xwedê Teala bi gelek wesîla wan efû dike. Ha bi ava destmêjê, ha mesele meriv destmêj digire Xwedê Teala efû dike, ha mesele însan sedeqekî dide, xêrekî dide, vir de wir de gelek yanî gotinke xweş jî meriv ji însankî re bêje, selamkî li yekî bike, Werhasilî meriv li mêj dike, rojî digire felan dike va tiştê hanê ev gunhê piçûk zû bi vana efû dibin. Lê belê ev gunhê mezin yanî neûzûbîllah evana gerek meriv xwe tam ji wa biparêze ya na ewkekî ji wa re neûzûbîllah meriv bê tobe here û Xwedê meriv efû neke cezayê wa zehf mezin e li ba Xwedê. Îdî gunhê ku Quran û Sunnet li serê sekinîne 13 guneh hene ku di Xwedê Teala di Quranê de û di sunneta pêxemberê me de beyan kirine ku vana ji gunehê mezin in. Mesele yek ji wan em bêjin şirîka meriv ji Xwedê re çêke. Ev ji gunehê kebair e. Ya jî însan neûzûbillah bibe kafir. Yanî mesela Rabbê xwe înkar bike, dînê wî înkar bike, pêxemberê wî înkar bike. Yanî tiştê ku meriv dixine kufrê de neûzûbillah ew tişt ji meriv re çê çêbin wana gunhê kebair e ku yanî hinkî zor e yanî û yan cezayê wan li ba Xwedê pir mezin e. Însan ebedî di cehennemê de dimîne yanî ti car însan însan ser wê kufrê here naçe cennetê. Mesela hiqûqê dê û bava Meriv li qar bê emriya dê û bava ku meriv yanî di tiştê ku qenc de be meriv bê emriya dê û bavê xwe bike ne bê emriya Xwedê be tabî. Meriv ew jî tabî ew kekî ji gunhê kebair e. Mesele meriv şadezoriyê ser însana bide. Meriv bêbextî here şahidiyê bide di mehkemê de yekî tiştek nekiriye meriv rabe bê xistûyî de meriv bê felan kes ev tiştê hanê kiriye û meriv halbukî feqîr o masûm e tiştkî wisa nekiriye. We ya xwe te jî meriv bê sûc bê sebeb ku yanî sûc û sebebê ku kuştinê helal bikin. Bê sûcekî wisa bê sebebekî wisa meriv rabe însanekî bikuje. Ev jî gunhê kebair e neûzûbillah. Mesela wek sîhrê ev ji gunhê kebair e. Mesela meriv malê yetîma bixwe yanî yetîmê meriv hebin meriv malê wan li ba xwe bihêle û xesp bike û nedewa û meriv bixwe. Mesela riba faîz Mesela meriv ev ya hanê ya mesel însan faîzê bixwe, ribayê bixwe ev jî yanî neûzûbillah ji gunhê kebair e. Ya jî însanekî ku here herbê, cîhadê di ber Xwedê de here û ji mesele yanî dijmin hicûmî welatê îslamê bikin û meriv jî mudafaa welatê îslamê neke û bireve. Yaxud hinek mesela hicûmî muqedesatê îslamê bikin û meriv mudafaa neke û meriv rabe ji herbê bireve. Ev jî reva ji herbê, ji reva ji cîhada riya Xwedê, ev jî ji gunhê kebair e. We ya xwe te jî însan mesela pîrekê masûm ku sûc nekirine, guneh nekirine, haşa zina nekirine, meriv rabe îftîra bavêje wan be vê pîrekê zina kiriye, haşa vê pîrekê ev ewkaha kiriye. Ya jî zilam be pîrek be ferq nake. Meriv sûc sûcekî wisa isnadî wa bike bi bêbextî. Tabî ev jî ji gunhê kebair e. Mesele sondê bi vir. Mesela sondê ku însan sond dixwe cana di sond xwe dibê wellahî filan tişt wiha ye û halbukî ne wisa ye vir e. Yanî bi wî şeklî jî heta ku êdî viya jî di şahidiya de be, di şahidiya ku însanek mesela te dî mehkemê de însanekî dine sondê mer wê sondê bixwe ew jî ji gunhê kebair e. Tabî sonda bi vir. Weya xwe meriv însan çêrê dêwbavê xwe xwe bike. Mesela ew jî ji gunhê kebair e. Yaxud însan ewladê xwe hê bi piçûkayî bikuje. Yaxud yanî werhasilî zina, însan zinayê bi pîreka cîranê xwe bike. Mesela ev jî ji gunhê kebair e neûzûbillah. Ew jî ji yanî ji vê zina dî diha diha mestir e. Îdî ew ka me li vir qediya bernama me. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de bide ji a qenciyê re. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.